Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê, heta roja dawiyê. 21 ê meha Cemaîzul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam ku 15 ê meha Sibatê ya ji sala 2020 Roja şemiyê, roja sebtê li gundê Xelîla li camiyê piştî nimêja eşayê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Îbrahîm ayeta yazdeha heta ayeta hîjdeha. Rabbê alemê di vir de behsa çi dike? Ayeta beriya wê wata gol bîra me bê. An ne ayeta ma xelet gotilo. 25 heta sû. Ayeta 25 heta ayeta sû du Ayeta 25 heta ayeta sû sê. Belê. Maluma gelî temaşevana bibexşêne. Em pîr bûne, em ixtiyar bûne, çavê me jî zaf xweşik nabîne. Erê. Selamın. Xêra xwe dengdana baş bû. Di behsa Xwedê Teala mînake ku meseleyekê, nimûnekê, ornekê tênê, dibe gotineke xweşik, ew gotina spehî ku La îlahe îllallah weke dareke paqij û xweşik a ku aslê wê darê, rayê wê darê di erdê de cih girtî bê û çiqlê wê jî li asîmana belabûyî bin. Yanî kelîma La îlahe îllallah kelîmeke wilo xweşik û spehî ya ku weke wê dara spehî û qenc ku rayê xwe, qurmê xwe di erdê de berdabin û çiqlê wê jî li asmana bela bibê. Ev dara bi wî şiklî Tu'tî ukulaha kulle hînin. Fêkiyê xwe her wext bidê. Yanî dareke wilo bifikire ku aslê wê, rayê wê di erdê de cihgirtîna û çiqlê wê jî li hewa bela bûne. Û fêkiyê wê her wext, her dem hebê. Ne weka darê niha ê di dinyayê de tê wextekî digirin wextekî nagirin. Niha darê pirteqana, ê sêva, ê mandaliya niha digirin. Ku bo havîn nema digirin. Êdî havînî dara xoxa, a mişmişa, mêwê, tirh, Avana digirin, îdî zistanî nagirin. Mesela wextina digirin, wextina nagirin. Ha îdî ev dara wilo ku fêkiyê xwe jî her wext bidê, bi îznî Rabbîha, ew jî bi destûra Rabbê xwe. Ha bê çawa ev dara bi vî şiklî dareke wilo çiqa bi qîmet a û xweş a. Kelîma îmanê jî La îlahe îllallah jî eynî weke wê darê. Yanî Xwe Teala li vê dê mînakekê, ornekekê dide da em fam bikin. Yanî La îlahe îllallah gotineke wilo ye ku temelê wê, bingeha wê, aslê wê, rayê wê cihgirtîna û şaxê wê, çiqlê wê li hewa ji zêde dibin û bela dibin û fêkiyê wê jî yanî menfîeta wê jî her tim heye. Yanî La îlahe îllallah kesê ku bibêje, bawer bike, Ji xwe dawa hemû pêxembera jî ev bû. Hemû pêxembera dawa qewmê xwe kirine ba La îlahe îllallah ve. Yek gotin ji wan re gotine, Werin bibêjin La îlahe îllallah. Yanî dawa tiştekî din ji wan nekirine. Yaw mana vê La îlahe îllallahê çi ye ku hema hemû pêxembera ev gotiye? Û qewmê wan jî ji bo vê gotinê tenê hema ev eziyet û îşkence li wan dikirin. Yanî ma qey çi dibû ku qewmê wan bibêjin La îlahe îllallah û nedigotin? Ê weke Bilalê Hebeşî, Emmar, Yasir, Xebbab û Pêxember aleyhissalatu vesselam û tevekê heval û hogirê û eshabiyê xwe ya ji bo vê gotinê tenê çima yanî ev qe îşkence û zulm didîtin, ev qe neheqî li wan dihate kirin? Qey yanî mana vê çi ye? Helbet maneke wê zaf giran heye, ne li hesabê wan kafira dihatin loma ji bo vê gotinê îşkence li wan dikirin. Niha me bê la îlahe îllallah. Yaw tê bê ma qey bo çi hema got la îlahe îllallah û îdî yanî qey çi qewimî? Na zaf tiştekî mezin diqewimê. La îlahe îllallah yanî Bilalê Hebeşî hame digot la îlahe îllallah ha ev gotin tenê digot. Ê wek Abu Cahil û wa girregirr û serokê dewleta Mekkehê îşkenceyê wilo giran lê dikirin ji bo vê gotinê. Ji bo çi? Mana la îlahe îllallah ev a. Yanî ji Allah pê ve ez mezinatî û serokatî û îqtîdar û yonetima ti kesî dî qebûl nakim. Mana wê ev e yanî. Di bajarê Mekkeyê de, di dewleta Mekkeyê de yonetim û îqtîdar di destê kê de bû? Di destê wan muşrika de bû, di destê wek Ebû Cehil û wan de bû. Digot esil em in. Me bav û kalê xwe me li ser çi dîtibê em ê li ser wê şopê bin. Dibê ku hûn jî li ser şopa bav û kalê me bin. Yanî dînekî nû ji me re newêne. Ji Muhammed re ji pêxember re digotin aleyhissalatu vesselam. Yanî em îlahtiya Allah qebûl nakin. Mane îlah yanî ku emr û fermana bike. Ê ku qanûn û nîzama çêbike. Êdî Bilalê Hebeşî digot La îlahe îllallah yanî digot ji Allah pê ve ez emr û fermanê kesî qebûl nakim. Yanî ez emrê we qebûl nakim ey Ebû Cehil. Êdî lê giran dihat êdî wî îşkence dikir. Îşkence lê dikirin. Werin ji Allah pê ve îlahtiya kesî dî qebûl nekin. Kafirê Mekkeyê, muşrikê Mekkeyê baweriya wan bi hebûna Allah hebû. Negot digot Allah nîne, Xuda nîne. Baweriya wan bi hebûna Allah hebû. Baweriya wan pê hebû ku Xwedê erd û asîman xuliqandiya. Lê belê baweriya wan bi çi nebû? Bi îlahtiyê, bi nuqta îlahtiyê nebû. Bi madda îlahtiyê nebû. Îlahtiya Allah qebûl nedikirin. Xaliqîtiya wî, wicûd û hebûna wî qebûl dikirin lê îlahtî qebûl nedikirin. Yanî qanûnçêkirin û şerîetçêkirinê ew heq nedidanê de. Digot em ê qanûn û nîzamê xwe çêkin. Weka dewletê niha jî ê dinyayê tamam dibê Xuda heye, hebûna we bi Xuda, baweriya we pê heye. Lê dibêjin em vê şerîeta Xuda, vê qanûna Xudê, vê Qur'ana Xudê, vî dînê Îslamê em qebûl nakin, em hakimiyeta Xudê, îlahtiya Allah em qebûl nakin, dibê em ê demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmê em ê bênin. Bila hakimiyet, yönetim, qanûnçêkirin destê milet de bê. Êdî milet jî wê bike destê wekîlan de, ev wekîl çi tiştî bikine yasa, çi tiştî serbest bikin, tişt çi yasax bikin esila wa. Wela Xwedê yasax kiriye bê me ne çi jê da. Heyra em ê serbest bikin. Xwedê serbest kiriye bê em ê yasax bikin. Êdî ne li hesabê wa tê. Êdî loma ne ji bo vê gotinê eziyet û îşkence li wa dihate kirin. Êdî ev dara la îlahe îllallah got weke wê darê ye. Ev kelîma la îlahe îllallah got kelîmeyeke wilo ye menfîeta wê, fêkiyê wê her tim heye. Ve yadribullahu l-emsal lin-nasi Xwedê Teala ji mirovan re Mînak û nimûnaya tênê leallehum yetezekkerûn da ji xwe re ders û îbret û we'z û şîreta jê bigirin deqene îman û baweriyê pê bênin. Ava Xwe Teala li vê derê mînakek, nimûneyek, ornekek ji me re anî. Got ev kelîma xweşik û spehî la îlahe îllallah weke dareke hal û halo ya. Ev mînakek e. Wextê ku em li ser vê ornekê, li ser vê mînakê em bifikirin wê zaf ders û îbret tê de hebin. Ev gotina xweşik ku la îlahe îllallah Xwe Teala got weke vê darê ye. Wê dara xweşik a ku fêkiyê wê her wext bin, çiqlê wê li asîman a û qurmê wê li erdê rayê wê cih girtî bin. Ka êdî gotina pîs, gotina kufrê ku însanî ji dîn derxê. Êdî ev gotina kufrê weke çi ya? Ew jî keşeceretin xebîse, weke dareke pîs. Ê di dinyayê de hinek dar hene, hinek geya hene pîs e. Dara Henzalê üc tusset min fewqil ardî ku ji ser erdê hatiye hilkirin û ma leha min qerar jê re di erdê de cih girtin nîne. Yanî rayê xwe di erdê de cih neberdaya. Ji xwe ew dar dareke pîs a. Bêhna wê nexweş a, tehma wê tehl a û dê êdî ser wê erdê jî hilka, rayê xwe jî di erdê de neberdabin. Ava ji binî feyde tê de nîne. Wê hişk û hola bê bê dinê. Ne tê xwarin û ne dikarê xwe bidê ber siha wê. Erê. Gotina kufrê jî eynî weke wê dara wilo pîs a. Xwedê Teala gotina La îlahe îllallah dişibehînê bi dareke xweşik û spehî û gotina kufrê jî got bê wela em şerîeta Xwedê qebûl nakin, cenet û cehenem nîna, qiyamet nîna, ev şerîeta Xweda bi kêrî vî zemanî nayê, Muhemed ev kitab ji ber xwe ve çêkiriya, yanî wilo henekê xwe bi îslamê dikin û heqaretê li îslamê dikin û berê însanan ji îslamê dizîvirênin û dibê hakimiyet ne ji Xwedê re ye, hakimiyet ji milet re ye û dibê laîqliq bila dîn eleqa xwe bi me newênê. Yanî dîn kî ya? Îslam a. Xwediyê Îslamê kî ya? Allah a. Yanî bila dîn eleqa xwe me nênê, yanî bila Allah eleqa xwe me newênê. Yanî me dewletê dibê layîqliq a. Yanî dîn û dewlet ji hev veqetandî. Yanî dibê bila dîn eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Yanî serok û mezin û girregirrê dewletê çi serbest bikin, çi yasax bikin, çi çawa bikin, çi çilo bikin esil ew e. Bila dîn yanî Allah eleqa xwe me nênê. Êna xwe bila Allah eleqa xwe bi çi bênê? Ê naxwe wezîfa Xuda çi ya? Divê bila Allah li îşê asîmana mêzênê. Ew bikê şev, ew bikê birû. Rojê bibê, rojê bênê. Stêrka bibê, bibê. Baranê bibarênê ji me re, berfê ji me re bibarênê, bikê zistan, bikê havîn, bikê payîz, dixlê, geya, fêkî, taam şîn bikê. Divê evan îş û karê hal û bila ji Allah re bin, bila Xwedê Teala bi van îşa ve eleqedar bê. Ê. Îşeyî dî yonetim û qanûn û serbestkirin û yasaxkirin û helalkirin û heramkirin û em ê însana çilo îdare bikin bê ev jî destê me de ye. Yonetima însana, yonetima ser rûyê erdê destê me de û yonetima asîmana jî destê Xwedê de ye. Ne wilo ya. Qîma Xwedê wilo nayê. Rebbê alemê dibê Welîllahî mulkus semawatî wel erzî. Mulkiyeta asîmana jî mulkiyeta erdê jî ji Allah re ye. Xwedê Teala erd û asîman hemû kine bin kontrola xwe de. Bê çawa Xwedê asîmana yonetme û îqtîdar dike, eynî wilo wê ser wê erdê jî şerîeta wê bişêne, pêxembera wê bişêne, divê ku şerîeta wî bibe hakim. Înil hukmu îlla lillahî hakimiyet. Egemenlik, rêveberî, yonetim, îqtîdar ne ji ti kesî rê îlla lillahî, îlla ji Allah re ye. Xwe Teala vê ayetê di gelek sûretan de ji me re tekrar dike. Dibê Elâ lehul xelqu wel emru. Elâ dibê hişyar bin. Lehu ji Allah re tenê rê el xelqu çêkirin jî ji wî rê ye wel emru û emr û fermankirin jî ji wî rê ye. Rebbê alemê dibê Welâ yuşrîku fî hukmî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de, di hakimiyeta xwe de, di îqtîdara xwe de kesî nake şirîk. Ma ana em her însanê ku mala wî hebe, tu xweyî mal bê, tu hineke dî dikey şirîkê mala xwe. Tu xwedî şirketeke te, fabrîqeke te hebe, tu hineke dî dikey şirketê fabrîqa xwe, şirîkê fabrîqa xwe. Na. Xaniyê te, dikana te, erdê te, arasê te hebe, tu hineke dî dikey şirîkê wan. Na. Dewleta te hebe, tu hineke dî dikey şirîkê dewleta xwe. Na. Çima tu şirîka ji xwe re qebûl nakî? Lê çima wê Xwedê Teala di kaînata xwe de wê şirîka ji xwe re qebûl bikî? Divê hakimiyeta erd û asîmana destê min de ye. Û xilas. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila xêra we bê. Yek ayeta Xwedê Teala hûn bibine sebeb ku bigihê hinek însanê dinê jî înşallah xêreke mezin ji we re pê dikeve. Yusebbitullahu allezîne amenu bilqewlis sabit. Muheqeq Xwedê Teala bi cih dike vanê ku îman anîna bi wê gotina ku cihgirtî yanî ku gotina la îlahe îllallah a. Xwedê Teala wana bi wê gotinê wa qayîm dike, wa bi cih dike di ku de de fil heyati dunya we fil axîra di di heyata dinyayê de jî û di heyata axiretê de jî. Yanî li jiyana dinya û axiretê Xwedê Teala bi vê gotina la îlahe îllallah wana didê sekinandin, wa qayîm dike qewet û îmanê dê wa. Tekî gotiye seyda li wecehto. Ma di serê wê de besmele tê xwendin an na? Na. Di sûretê yanî di serê wecehto de, di serê tehiyyato de bismilahî nayê xwendin. Bismilahî di serê çi de tê gotin? Di serê Quranê de. Yanî wexta ku sûretekî Quranê, ayetine Quranê wene xwendin, em ê bismilahiyê bêjin. Lê wecehto ne Quran e. Ettehiyyato ne Quran e. Ev jî hinek dua ne. Erê dua ye lê ne Quran e. Em wecehto di serê wê de naxwînin. Ji xwe te got nava mêjê de tu bê ez ê serê wecehto de bismilahiyê bêjim, ji xwe êdî tu nema karî wecehto bêjî. Çawa te niyeta xwe li mêjê anî te got Allahu Ekber, dibê got tu ti tiştî dî nebêjî, Tu bê wecehtu wechiyê lillezî. Wexta ku te got Bîsmillahirrahmanirrahîm, te bismillahî hema ji devê te derket, îdî te hew karê wecehtu bixwînî. Dibê ku beriya wecehtu tu tişt newê xwendin. Naxwe Xwedê Teala vanê ku îman û bawerî anîna bi vê gotina La îlahe îllallah wan didê sekinandin yanî qewetê didê wana hê di dinyayê de jî û hê li axiretê jî yanî li axiretê jî bi xêra vê gotinê a wilo qayîm in. Di tirbê de jî cewaba wan melaîketa bi rehetî didin. Ve yudhillullahu zalimîn Xwedê Teala zalima jî kafira jî wana ji rê derdixê êdî bi ser ya rast ve nabin. Yanî piştî ku Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyand, kîtab ji wan re şiyand, aqil da wa, ev qad delîl û ayet û nîşanê di kaînatê de şanî wa kir û hê jî hê jî îman neanîn, îbret negirtin, êdî Xwedê Teala wa çi dike? Wa ji rê derdixê. Ve yef'alullahu ma yeşa. Û ji xwe Xwedê Teala çi bixwaze wê dike. Esil Xuda ya. Mana ku Milkê te hebê, xaniyê te hebê, ereba te hebê, eraziyê te hebê. Ma ne esil tu wî milkê xwe de tu çi bikê tê kê? Xaniyê te heye, tu dixwazê xaniyê xwe xira ke, tu dixwazê çêke. Kes karê eleqa xwe bi te bênê na. Tu dixwazê boyaxa xaniyê xwe reş bike, tu dixwazê zer bike, tu dixwazê spî bike. Kî karê eleqa xwe bi te bênê na. Tu dixwazê xaniyê xwe her odekê sê çar pencera tê de veka, her aliyekî derîkî tê de veka. Kes karê bê ma te çima xaniyê xwe halo çêdikê na. Ev oda, oda xwarinê ya, tu karê vê bikê ya mêhvane û ya dî bikê ya xwarinê. Kî karê ji te re bê çima te halo kir? Kes nikare eleqa xwe bi te bê. Ne wilo. Bê çilo tu di milkê xwe de tu serbest î. Xwe Teala ji milk milkê xwe daye. Kaînat, erd û asîman tiştê navbera erd û asîmanê de ji Xwedê re ne. Du milkê xwe de çi bixwazê karê bikê esil ew e kes nikare îtîrazê bikê. Elem tera, ya Muhammed ma tu namêzênî, îlellezîne li wan kafirê ku beddelû nî'metallahî kufren, nî'meta Xwedê guherandine bi kufrê. Yanî van kesê ku ji yanî ji dêla ku şikrê Xuda bikin, şikrê Xwedê nakin, îman û baweriyê pê nayênin, şikrê Xwedê wê nî'meta Xwedê diguherênin bi kufrê. Yanî înkar dikin. Rebbê alemê nankoriya wî dikin, îlehtiya wî, rebbîtiya wî, pêxemberê wî, qanûna wî, şerîeta wî qebûl nakin. Ma tu li wan namêzêne ya Muhammed li va kafirê wilo. Yanî ji dêla ku nîmetê Xwedê şikir bikin, ew radibin pê kafir dibin, înkar dikin. Wa ehellû qewmehum darel bewarî û qewmê xwe jî dikine mala hilakê de yanî wa wa dibine hilakê yanî cehenneme wa têxine cehennemê de. Evan kafira ji serok û giregirê wa ji bo yê ku îmanê nayênin kafir dibin îdî qewmê golpey wa diçê ew qewmê xwe jî dikine cehennemê de. Yeslewneha, evan kafira wê bikevine wê cehenemê de, we bî'sel qerar, ew der çi sekneke pîs e, cehenem çi sekneke pîs e, cihê sekna we ev e. We cealû lillahî endaden, û ji Xwedê Teala re şirîk çêkirin. Evan kafira çi dikin? Ji evan kafira ji Xuda re şirîka çêdikin. Mana şirîk çi ya? Weke ku niha ez werime mala te ez bê ez jî şirîkê mala te me. Ez werime wê şirketê, wê fabrîqa te, wê dikana te ez bê ez jî şirîkê vir im. Yanî mana ez jî şirîkê malê te me. Yanî tu di vê malê de çi Gotina te tu xweyî gotinî, gotina te derbas dibê bila gotina min jî derbas bibê. Tu di vê malê de yetkiya te tu çi bê yetkiya min jî bila ew bê. Tu çi karibê bikê ez jî ez ê wilo bikim. Tê qîma xwe bênê? Na. Haydî di milkê Xuda de, di li ser erda Xwedê heqê helalkirin û heramkirinê, heqê serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna ev heq ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Înil hukmu illa lillahi, hakimiyet ne ji ti kesî re ye illa ji Allah re ye. La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin yanî ti kesî ku miho biya emr û fermanê wî bike û jê re teslîm bibe kes nîne ji Allah pê ve. Ha ha. Gobê na wela ez jî şirîkê Allah im. Tamam Allah heye lê em jî em ê tişna serbest bikin tişna yasax bikin. Em ê hinek serbestê Xwedê yasax bikin hinek yasaqê Xwedê jî em ê serbest bikin. Eva te xwe kire şirîkê Allah. Weke Firewnê Misrê te xwe kire îlah, te xwe kire Reb. Ji xwe mana îlah û Reb çi ya? Yanî yê ku emr û fermana bike. Ê niha halê hazir dewletê dinyayê dibe demokrasî, dibe layîqlik, dibe komunîzm, dibe sosyalîzm. Mana wê çi ya? Dibe em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ê di ba qanûnê demokrasiyê û layîqliqê ûkomunîzmiyê de Heramê Xwedê helal kirine. Mesela, di qanûna Îslamê de, di qanûna Xwedê de, di şerîeta Xwedê de zilamek û pîrekek bêy nîkah heram e ku dest bidine hev, heram e ku bi hev re rabin rûnin, heram e ku bi hev re têkiliya cinsî, eleqa cinsî bikin, ji wê re tê gotin zina. Ev yasak e, heram e. Ê ku vê zinayê bike, heger nezewcandî bê cezayê wî 100 dar e û heger zewcandî bê û vê zinayê bike cezayê wî kuştin e. Mezin, di qanûna Xuda de, di şerîeta Xudê de ev tiştekî yasak e, heram e, qedexe ye û yê ku bike jî wê cezayê wê ev bê, ceza jî dayê de. Lê di qanûnê demokrasiyê de, di qanûnê layîqliqê de, di qanûnê komunîzmê, sosyalîzmê de dibê serbest e. Serbest bê nîkah, zilamek û pîrekek bê nîkah ne jin û mêrê hevdu jî bin û bi hev re rabin rûnin têkiliya cinsî weke jin û mêra bi hev re muameleyê bikin serbest e. Ji vê re dibêjin sevgilî. Lê ma sevgiliya te heye? Ma sevgiliyê te heye? Ji xwe do çardeyê sibatê digo roja sevgiliya. Yanî roja zinayê. Yanî her kes bila sevgilî kewî hebe. Yanî ne jin û mêr tenê, ne jin û mêr tenê hej hevdu bikin. Sevgilî, yanî jina te bê ne jina te bê, mêrê te bê ne mêrê te bê ji xwe re bi hevdu re hevatiyê bikin. Heta li gelek maxaza û li gelek luqunta wilo yazî nivîsandibûn, ê got tevlî sevgiliya xwe were vê dirê em ê hilqasî arzaniyê jê re kin. Ê got tevlî sevgiliya xwe were. Mede nabê. Ha tevlî jina xwe werê em ê hilqasî. Tevlî jina xwe û sevgiliya xwe werê. Gotiye tevlî jina xwe û sevgiliya. Jina xwe jî bi xwe re bêne û sevgiliya xwe jî bi xwe re bêne. Ava manaya wê çi ya? Teşwîqa wî dike yanî ji xênî jina ta bi pîreke dî re jî rabe û rûne. Ey pîrekê ji xênî mêrê xwe bi yekî dî re jî rabe û rûne. Mede dibê serbest e. Ava qanûna Xwedê de ew tişt yasax e serbest kirine. Lê di qanûna Xwedê de keçikek 14 salî bê, 15 salî bê, 16 salî bê serbest e. Gava gihabê heddê balixbûnê, kamil bûbê, ketibê heyza de, êdî bi kêrî dayikiyê werê, dilê wê û zewacê, dilê wê û mêra hebê, ez bê ez ê vê keça xwe 14 15 salî ez ê bizewicênim. Xwedê Teala helal kiriye dibê dikarê bizewicênê. Ji xwe wextê ku dilê wê û zewacê hebê ferz ez wê bizewicênim. Wê keça xwe wê kurê xwe î 14 15 salî lê qanûnê beşerî dibê na weled bê zaroket bê tu nikarî wê bizewicênî. Ava Xwedê helal kiriya qanûnê demokrasiyê yasax dikin. Lê ew keça min e 14 salî 15 salî Xwedê Teala zewaca wê nîkaha wê ku mêrekî bike helal kiriye serbest kiriye qanûnê beşerî wê yasax dikin. Lê ku ew keça min e 14 15 salî bê nîkah herê sevgilîkî xwe di ortaoqlê de di lîsayê de sevgiliyê wê hebe û bi sevgiliyê xwe re rabe û rûnê û weke jin û mêra bi hevdû re têkiliya cinsî bikin serbest e. Gavayî dest bi wê keçê de jî bixeydim dîsa ez ê ceza bixwim. Ava helala Xwedê serbest kirina, helaliyê Xwedê yasax kirina û yasaqê Xwedê serbest kirina. Qîma Xwedê nayê ava weke xwe kire şirîkê Xweda. Ramazan, bi xêra xwe tu herê malê telefona min malê bîne. Hêdî here dafne şantê. Hêdî. Naxwe van kafira ji Xwedê re şirîk çêkirina, liyudillu an sebîlîhî deqene berê însana ji riya Xwedê ji dînê Îslamê vegerênin. Ava bi vî şiklî berê însana ji şerîetê zîvirandin, berê însana dane ku? Dane qanûnê Ewropayê. Qanûnê beşerî de berê wa dane layîqliqê, berê wa dane komunîzmî, berê wa dane sosyalîzmiyê, berê wa dane demokrasiyê. Evane hemû şirîk in ji Xuda re. Qanûnê beşerî ne. Ber ev Quran, ev ya şerîet yasax kirin, ye şerîet rakirin, got şerîet kêrî vî zemanî nayê, got şerîet qanûna ereba ye. Bêbextî, ev qanûna Xwedê ne ya ereba ye. Ya Xwedayê ji hemû însanê dinyayê re şiyandiya. Û rabûn çûn ji Fransayê, ji Îngiltereyê, ji Îsvîçrayê, ji Îspanyayê, ji Almanyayê qanûn anîn, layîqlik û komûnîzm û sosyalîzm anîn û berê însana ji şerîetê vegerandin, berê wa dana qanûnê beşerî. Qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafira re ji van muşrika re bibêje temette'û de ji xwe re li keyfa xwe mêzênin li dinyayê fe inne masîrekum îlen narî çend rojê dinyayê ji xwe re li keyfa xwe mêzênin vegera we taliya talî bi bal agirê cehenemê ve ya hûn ê bikevine agir de hûn ê bikevine agirê cehenemê de fe inne masîrekum îlen narî ne hûn ê bimirin. Piştî mirinê cehenem li hêviya we ye. Qul te bêje ya Muhammed, Lî îbadiyellezîne amenû, ji wan ebdê min e ku îman anîn û bawerî bi min û kîtaba min û şerîeta min û îlahî û Rabbîtiya min îman û bawerî anîna. Ji wan re bibêje yuqîmusselate, bila nimêja xwe bikin. Ji wan re bêje bila nimêj bikin. Bila heqê nimêjê bêne cih. Mezin xwe dane bê bêje bila nimêj bikin. Ê tu dimêzenê di devê gelek însana tu dibihîsê ji wa dibê ya dibê ne esil nimêja. Ê na xwe esil çopilma te ya. Dibê ne esil nimêja. Ya xwe Rebbê alemê dibê ya Muhammed ji ebdê min î bawermend re bibêje bila nimêj bikin. Ew dibê na wele ne esil nimêja. Ve yunfîqû mimma rezaqnahum û bila binfiqênin ji xerc bikin ji wî tiştê ku me kiriye rizqî ji wan re sirran ve elaniye bi dizî û bi eşkera tişta ku Xwedê Teala kiriye rizqê wa kiriye nesîbê wa bila binfiqênin bila xerc bikin di riya Xwedê de min qeblî en ye'tiye yewmun berî ku rojeke wilo bi ser wa de were got wê rojê de la bey'un fîhî we la xîlal wê rojê de ne tîcaret û dan û standin û kirîn û firotin çêdibe. Wela xîlal û ne dostanî heye. Yanî ku roja qiyametê ye. Yanî di roja qiyametê de tu bê ez ê tişna bikime fidayî ji ber xwe ve deqene ez ji cehenemê xilas bibim. Ez ê mal û milkê dinyayê ez ê hemîkî kime fidayî ji xwe re yan dostekî min ê hebe wê min ji vê cehenemê xilas bike nîne. Hê ew roja wilo bi ser te de nehatî. Bila li mêj bikin û ji wî tiştê ku me rizq kiriye rizqê wa bila binfiqênin bi dizî wa şikera. Berî ku rojeke wilo bi ser wa de werê ku roja qiyametê ya. Allahu lezî ew Xwedayê ku xeleqe semawatî wel erz wî Xwedayê ku asîman xuliqandiya û erd xuliqandiya. Heft tebeqe azman û heft tebeqe erd. Wa enzele mîne semaî maen û ji we re ji ewra, ji asîmana, ji banî av daxistiye û nazil kiriye, Xuda Xudayekî wilo ye. Yanî nê ku va tişta çêbike ne heq e ku mon jê re îbadet bikin. Nê yekî ew bê. Yekî ku nikaribe erd û asîmana xuliqandibe, yekî ku nikaribe baranê ji me re bibarênê, bi kêr nayê ku em viya qanûn û nîzamê wî jî bikin. Haydî baran ji we re şiyandiya, Fe axrece bîhî mîne semeratî rizqen lekum û ji we re bi wê baranê texlît texlîtê fêkiya kiriye rizq ji we re. Rizq ji we re derxistiya. Hûn bi wê barana Xwedê Teala ku baran barandiya wî dî geya û dexl û team û fêkî texlît texlîtê fêkiya ji we re pê derxistiya. Ji we re derxistiya. Wî ji we re halo çêkiriya. Ve sexxere lekumul fulke û ji we re keştî, gemî bindest kirina kine bin xizmeta we de lîtecriye fil behrî bî emrihî deqene bi emr û fermana Xuda ev gemî di behrê de biherikin, bimeşin, herin. Ma ne Xwedê Teala va tişta bike bin xizmeta we de ji we re çêbike, kî karê çêbike? Ve sexxere lekumul enhara û Xwe Teala ji we re çem jî bin dest kirina kine bin xizmeta we de ev çemê ku li dinyayê diherikin ev hemû ji me re xizmetê dikin. Ve sexxere lekumuş şemse vel qemera û ji we re roj û heyv jî musexxer kirina yanî roj û heyv jî di xizmeta we de ne. Ev roj û heyv daîbeynî diherikin di wê şopa xwe de ew xeta ku Xwedê Teala ji wan re veqetandiya di wê şopê de digerihin. Yanî ji xeta xwe ji şopa xwe dernakevin. Ji roja ku Xwedê Teala dinya ava kiriya û heta qiyametê. Ji ber xwe xira nabe heta Xwedê emir neke xira nebe ew ji eyara xwe nakevin. Ne weka. Mekînê dinyayê, cîhazê dinyayê, mesela ev telefona ku çêbûa piştî çend salî dî wê ji ber xwe wê xirabê. Piştî çend salî dî wê xirabê. Ev saet, saetê mala salekê heybekê de xirab bin. Ev qilîma, ev dolab, ev cilşok, ev firaxşok, ev sarinc, ev mekînê, ev ereba rojekê ji ber xwe xirab bin. Lê kaînat, erd û asîman, sîstema rojê, hîvya, stêrka, galaksiya, kaînatê de dar û ber û fêkî û taam û geya û dexl û zîraet û şînayî û çandinî ev ji roja ku Xwedê çêkiriye li ser wê sîstemê digerin û ji eyara xwe ji sîstema xwe nakevin heta ku îdî Xwedê Teala xira bike. Yanî Xwedê wê xira ke. Ne go yanî çiqa zeman sere çê kevin dibê na. Çiqa zeman sere herê weke xwe na heta Xwedê Teala go xira kir xira kir. Weke go niha ev telefon xira nebo jî lê ez ê wê xira kim. Ez karim hana xira bikim xira bikim. Ve sexxere lekumul leyle û ew Xwedayê ku ji we re şev musexxer kiriye ha niha şev e, wî ji me re kiriye şev. Di vê şevê de îdî em ji xwe re îsrehetê dikin, em ji xwe re dihedinin, em disekinin. Got ne Xwedê ji me re kiribane şev, kî karîbû şevê bi ser me de bîne? Wan nehara û ro bi rojî ji we re kiriye bin xizmeta we de deqene hûn îdî gava bû ronayî, bû rehnî, îdî hûn îş û karê xwe bikin. Got ne Xwedê Teala vê şevê ser me rake û bike ro, kî karê bike ro? Ma di ayeteke dinê de dibêje dibê Qul araytum in cealallahu aleykum el-leyla sermeden île yewmil qiyameti Eger Xwedê Teala vê şevê heta qiyametê li ser we bike şev. Men îlahun geyrullahi Ji xeyrê Allah kî îlahekî dî heye ku bike bi ro? Heger bi ro bê heta qiyametê bike bi ro li ser we îdî kîjan îlah heye ku ji we re bike şev? Kes nîne ji Allah pê ve. Ne Allah vî tiştî bike kesî dî nikare. Ê yekî ku nikaribe va îşa bike ne heq e ku em heqê îbadetkirin û qanûnçêkirin û şerîetçêkirinê, serbestkirin û yasaxkirinê ne heq e ku em vî heqî bidinê de. Kêr nayê. Heqê hakimiyetê, heqê îlahtiyê, heqê Rabbîtiyê, heqê îtaat û teslîmiyetê ji Allah tenê re ya. La îlahe îllallah. A mana la îlahe îllallah ev a. Belê. Xwe Teala me ji vê kelîma teyyîb, wê kelîma xweşik û spehî got la îlahe îllallah a. Xwe Teala me ji wê mehrûm neke. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Amîn. Gelî temaşevana Daxwaz û hêviya me ji we ev e, vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, bila xêra we bê, ji hevalê xwe re bişênin û hevalê xwe jî dawetî vê sayfa me, vê rûpela me, vê malpera me ya ku dibê Evîndarê Îslamê, hevalê xwe dawetî bal ve bikin, bila xêra we bê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê ye.